Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro sihê Gulan 2026 roja şemiyê em ê ji we re bultana danê saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Hevserokê Ofîsa Têkniyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê Hesen Mihemed Elî tevlî bernameya Rojev ya televîzyona me bû û bersiva pirsên hevala me Salih Silêman da. Hesen Elî diyar kir ku hêviyên gel di hikûmeta demkî de ku bi avakirina Sûriyeke demokratîk piştî bûyerên ku li ser erdê rû didin êdî têk diçe, her bi gotina wî pêwist e çavdêriyeke navneteweyî li ser edaleta veguhêz hebe ji ber ku gelek bûyerên tolhildanê di bin navê edaletê de çêdibin, her weke da zanîn ku hikûmeta demkî bi hişmendiya xwe ya navendî hîn zehmetiyan li ber pêvajoya entegrasyona demokratîk çêdike. Gavekî wisa yî ku karibin komîteyekî çêbikin serbixwe be, tewafiqî be, hemû pêkhatiyan temsîl bikin tune. Hinek binpêkirin û komkujî ku li der nehatine çêkirin, şêwazê ku pê rabûne jî ne şêwazekî serbixwe bi rastînî karibin pirsgirêkan çareser bike û hêviyan bide milet û îstîqrarekî civakî çêbike. Ev jî dêrîne ku gelê Sûrî carekî din Fikrandinekî din çêdê vaya wekî grûpekî ku desthilatdar dest wana da ve tasfiyakê çêbike evaya wê krîzê çêke acîl gerege heta lazim e çavdêriyekî navnetewî jî ser edaleta entî dibin hîn çi ye zihniyeta a ku li Şamê heye ev zihniyetekî hîn navendî ku hemû tiştî bi xwe va girê bide Ku kanibe jor de emran ferd bike li goreyê xwe belî bike, evaya astengiyan çêdikin ji ber îtîfaqa ku hatî çêkirine xusûsiyeta herêmê were parastin, geres li vê derê îradayek derkeve, geres li vê derê mentîqa xwe kanibe xwe bi xwe bi rêve bibe, sazîn ku werine çêkirin bi tewafeqekî îrada vî gelî tê de hebe. A niha wekî mexadekî ye Yanî îşigê wê hene, zehmetî hene, çi ku uqûlê di navber hikûmeta demkî de ne uqûlê ku kanibin dewletê bi rêva bibin, uqûlê ê ku dixwazine wekî terefek bibêje em dixwazin seyterê bikin, heymenê bikin. Ev reaksiyon çêdibin. Wê vaya bimeşê, divê ku bimeşê. Ev merhelakî emeliyakî ku Sûriye ji nû de tesîs dibe, va tesîsa Sûriye de Ev pêvacûyekî dîrokî ye 29 yekê. Çima dîroka Sûriyê de cara yekê ye îtîfaqek di navber Kurd û di navber Şamê de çêdibe, di navber etraf û navber merkezê de çêdibe. Serkeftina vê îtîfaqê şeklê dîroka Sûriyê nû ser îtîfaqê û hîwarê belî dike. Vakîne wê xweseriyê xwe gişkî sazî. Yanî sazî cihê xwe ne dimînin. Yanî hinek wekî dibê tiştek nema. Na. Sazî hemû li cihê xwe ne. Bes sazî şeklê wan e îdina nav Sûriyê de xwe îfade dikin. Yanî wê îdina va rengî xweserî, wê îdina de de reng bide di nav. Belê bînerên hêja niha jî dîmenê ku hûn li ser ekran ku wê xuya bike li kêlaka min wê xuya bike ku ew dîmen ji Reqa ye piştî bilindbûna asta Avê ya Çemê Firatê êdî rewşa ku derketiye em hinekê ji we re qala wê yekê bikin. Piştî heft salan dewleta Tirk rêjeya herikîna ava Çemê Firatê kêm kiribû carekê de berda. Kamereya dronê ya ku bi zelalî rêjeya lêhiya li dora Çemê Firatê nîşan dide, dîmenan de tê xuyakirin ku gelek avahî di nava avê de mane. Bandora vê yekê herî zêde jî li ser avahiyên li nêzî Çemê Firatê bûne. Li vir binêrin ev dever piranî erdên çandiniyê ne, baxçên fêkiyan, zeviyên çandiniyê û erdên çandiniyê niha tevahî hema bêje di nava avê de mane. Xuya ye ku av li hin deveran di asta metreyan de bilind bûye, zêde bûye, xanî di nava avê de maye. Her weke tê xuyakirin rêyên li ser hinek malan jî Di bin avê de mane û ji bo vê yekê jî peywendî çûyîn û hatina di navbera malan de jî êdî di navbera gundan de jî êdî zehmet bûye. Ev dîmenên herî dawî yên ku di encama berdana ava Çemê Firatê bi awayeke bê serûberjariyê dewleta Tirkiyeyê ve bûn, me xwest em bi we re parve bikin lê em niha werin li ser vê carê agahiyên ku têkildarî ziyanên ku derketiye pêş. Ew çi ne? Piştî ku asta çemê Firatê bilind bû êdî li nava herêmê bi taybetî li bajarên ku me got weke Reqa û Dêrazorê gelek gund, zevî û binesazî hema bêje di nava avê de man li gorî agahiyên saziyên têkildar herikîna ava Firatê ji aliyê Bakurê Kurdistanê di saniyeyekê de gihiştiye 2000 metrekap. Ji ber vê yekê tenê li Dêra Zorê nêzî 2400 malbatan zirar dîtine û li Reqayê jî 1500 donimên zeviyên çandiniyê di bin avê de mane. Her wiha gelek gund ji hev qut bûne û malên ku nêzî çem in bi metirsiyê re rû bi rû ne. Piştî ku dewleta Tirk bêyî agahdariyeke fermî devê bendavan vekir, asta ava Çemê Firatê bilind bû. Di encamê de li Dêrazor û Reqayê lehî rabû. Li gorî saziyên têkildar herikîna ava Çemê Firatê ku ji Tirkiyeyê tê bûye di saniyekê de 2000 metrekab. Ji ber zêdebûna ava Çemê Firatê ku nêzî sê metreyan bilind bûye, li her du qiraxên çem qadên fireh ên çandiniyê û mal di bin avê de man. Li Dêrazorê tenê nêzî 2400 malbatan zirar dîtin. Her wiha derdora 1500 donim zeviyên çandiniyê li gundewarên rojavayê Reqayê zirar dîtin. Her wiha gelek herêm hatin valakirin, nêzî 50 stasyonên avê û ceyranê ji xizmetê derketin. Li Dêrazorê sê bendên sereke yên axî hilweşiyan. Riya di navbera qiraxên rojava û rojhilat ên çem de qut bûn. Kampên li nêzî çem jî piştî ku av derbasî wan bûn zirar dîtin. Ji ber lehiyê derdora 1600 malbat xwe navendên koçberiyê girtine an jî çûne cem xizmên xwe. Metirsî hene ku lehî deverên dîtir bide ber xwe. Şênî ku rewşa gundên li Belehiyê çûne bi trajediyek bi nav dikin. Neçar mane ku bi rêbazên kevin bendên axî çêbikin da ku malên xwe biparêzin. Lehiyê ku rê û pirên girîng da ber xwe bû sedem ku gelek gund ji hev qut bibin. Di heman demê de lehî bandor li xebata çandinî û bazirganiyê kir. Li gorî cotkaran ji ber zirarên li zeviyên genim û sebzeyan bûne, wan heya niha bi qasî 100,000 dolar xisar dîtine. Di heman demê de jenatorên çandiniyê yên li ber çem xirab bûne, Şêniyan banga lezgîna avakirina komîteyên tesbîtkirina ziraran, dayîna tawîzan û sererastkirina binesaziyê kir. Belê li herêma Alyan ya girêdayî Çilaxa cotkaran dest bi çînina cih û gijnişê kirine. Hem wextê destpêkirinê jî bo berhemên zeviyan li rojhilatê Til Temirê 20 donim ce û 5 donim genim jî şewitîn. Li gel li gelek herêman dawiya meha Gulanê çinîna ceh û gijnijê dest pê kir. Di dibêjin mewsîma îsal ceh û gijnijê ên hîn zêdetir berhemdar e. Cotkar di salên borî de gelek ziyan dîtin û berhem kêm bû, îsal jî dê berhema wê zêdetir be. Tîmên agirkujiyê agirê ku bi zeviyên ce û genim yên li gundê Til Hafyan ê rojhilatê Til Temirê ket vemirandin. Di encama şewatê de 20 donim ceh û 5 donim genim şewitîn. Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed hevdîtinên xwe yên di nava Efrînê dewam dike û ji aliyê gel ve jî bi kêfxweşî tê pêşwazîkirin. Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed ji çend rojan ve li Efrînê ye. Îlham Ehmed hevdîtinên xwe yên li gel xelkê Efrînê û malbatên ku piştî koçberiyê vegeriyane warê xwe pêk têne û ev jî wêneyên wan in. Li wir rewşa debarî û xizmetê ya şêniyan dişopîne û bi keyfxweşî tê pêşwazîkirin. Hêjayî gotinê ye ev serdana Îlham Ehmed ya ji bo Efrînê piştî bêtirê heşt salan pêk hat. Xelkê bajarê Dêrazorê û gundewarên wê bûn şahidê aloziyeke dijwar û nerazîbûnên gel, sedema vê yekê jî operasyonên desteserkirina wesayîtên neruxsatkirî ji aliyê rayedarên hikûmeta demkî ya Şamê ve ne. Bi dehan welatî û ciwanên hêrzbûyî li herêma El Manal a gundewarên bajêr rêyên sereke girtin. Welatiyan piştre berê xwe dan avahiya Rêveberiya Gumrikê ew dorpêç kirin. Bi cerdevanan avahiyê re ketin pevçûnê. Ev nêzîkbûn weke bertekeke li dijî kampanyaya desteserkirina otomobîlên qaçax û bê pelik hate kirin. Ev wesayît Carnan ji bo sûcên wekî revandin û diziyê têne bikaranîn. Her çend ev heye lê welatî daxwaz dikin ku çareseriyeke yasayî ya guncaw were dîtin. Hêjayî gotinê ku di 21 Gulanê de ji ber heman çavka heman avahiyê çalakiyeke protestoyî hatibû lidarxistin, gelê herêmê jî polîtîkayên ewlehiyê û gumrikê yên dawî nerazî ne û daxwaza rawestandina van tedbîrên tund dikin. Amerîkayê raporeke nû derxist û da zanîn ku piştî vekişîna Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi hezaran çeteyên DAIŞ'î reviyane. Di raporê de hate gotin metirsiyeke mezin heye ku hikûmeta demkî ya Sûriyeyê nikaribe gelek deveran kontrol bike, taybet navçeyên berê yên ku di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bûn. Raporeke hikûmeta Amerîkayê zanyareke metirsîdar eşkere dike. Li gorî raporê, piştî ku destpêka îsal Qesedê kontrola deverên xwe ji dest da, rev û windabûna a herî mezin a bi komî a malbat û çekdarên DAIŞ'ê rû daye. Rapora demsalî ya Mufetişê Giştî ya Amerîkayê behsa bûyerên sê mehên ewil ên salê dike. Li gorî raporê, nêzîkî 20,000 kesên ku piraniya wan kes û karên DAIŞ'ê bûn, hatin berdan. Ev yek piştî wê çêbû ku şervan meha Kanûnê ji ber êrîşan neçar man parastina kampê berdin. Rapor amaje pê dike ku dema şervan vekişiyan, valahiyeke mezin a ewlehiyê çêbû. Xelkê nava kampê bi dilê xwe diçûn û dihatin. Wan ji aloziyan sûd wergirt û hinek cihê kampê şewitandin û talan kirin. Rapor eşkere dike ku torên qaçaxiyan alîkariya wan malbatên DAIŞ'ê kiriye da ku ji kampê birevin û berê xwe bidin Idliba li bakur rojavayê Sûriyeyê. Ji xeynî malbatan, herî kêm 150 çekdarên metirsîdar ên DAIŞ'ê ji girtîgehan reviyan. Wekî ku di raporê de hatiye gotin, vê yekê kir ku Amerîka bi lez 5700 girtiyên din ên DAIŞ'ê ji Sûriyeyê veguhêze girtîgehên Iraqê da ku ew jî nerevin. Ev rapor nîşan dide ku hevkariya deh salî ya di nava Amerîka û Kurdan bi pratîkî bi dawî bûye. Rapor destnîşan dike ku niha berpirsên Amerîkayê ditirsin ku DAIŞ ji van aloziyan sûdê wergire. Her wiha hatiye diyarkirin ku di nava Pentagonê de dilgiranî heye. Dibe ku hikûmeta Sûriyeyê nikaribe navçeyên berê yên di bin kontrola Qesedê de kontrol bike. Her wiha tirsa wê yekê heye ku nikaribe asayîşa kamp û girtîgehan biparêze. Dema Tom Barrack yê wekî nûnerê taybet yê Amerîkayê yê Sûriyeyê bi aweke fermî qediya lê Washington dibêje ku Barrack dê di Sûriye û Iraqê de rola xwe ya sereke bidomîne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio daxuyand ku Barrack dê li gorî rêveberiya Trump li Sûriye û Iraqê roleke sereke bidomîne. Rubio di daxuyaniyeke xwe de got, Barak di qonaxên girîng yên Sûriyeyê de rola bê hempa leyîstiye. Tom Barak ji Gulana 2025 an ve weke nûnerê Amerîkayê yê li Tirkiyeyê kar dikir. Piştre jî weke nûnerê taybet yê Sûriyeyê hate tayînkirin. Dema berpirsê taybet yê Iraqê ji kar hate girtin, Barak li wir jî dest bi roleke nû kir. Barak di demên dawiyê de ji ber siyaseta xwe ya li Sûriyeyê gelek caran bû mijara rexneyan. Wî bi piştgiriya siyaseta Tirkiyeyê li Sûriyê û helwesta xwe ya li dijî gelê Kurd bû sedema bertekên tund hem li nava Amerîka û hem jî li herêmên Rojavayê Kurdistanê. Belê bînerên hêja em vê carê derbasî pêvajoyê bibin endamê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyeyê Ferzende Munzur derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de axivî. Ferzende Munzur da zanîn ku dewleta Tirkiyê ji destpêka pêvajoyê ve tenê gotinên xweş dike lê ti gaveke pratîkî ya li ser erdê neavêtiye. Her weke got, divê li hemberî dîrok û mafê gelê Kurd rêzgirtin bê hebe û di destûra xwe ya bingehîn de jî guhertinan pêk bîne. Tirk yanî rastî di vê sal û sê meha de tenê gotinên xweş kirin, gotinên erênî hatine kirin û car carna jî dikarê bêjê hinek rayedarê wa, berpirsyarê wa jî gotinên rastî balkêş hatine kirin. Tiştên heger ku bi encam yek bêjê di vê sal û sê meha de tiştê herî erênî yek fîşek neteqiya, yek nuqta xwîn nerijiya li Bakurê Kurdistanê. Ev na tiştekî erênî bû. Lê bi vî rengî ev tenê ne çareserî ye. Yanî eger hîn hîn di li ber Rojhilateke Navîne nû ve diçê. Sînaryoyê heyî jî yanî em bêjin ne li aliyê înkar û desthilatdara ya. Kesên ku doza Kurd înkar dikin û dixwazin wîna bêmav bihêlin û di milekî de jî biratiyê behs dikin. Ev nan ne mumkin e. Vê gerek bînê û gelê Kurd jî yanî gerek em bibînin gelê Kurd yanî ne mecbûr e tenê li hêviya gotina û gotin tenê çareserî nake heta yanî di wê behweriya me de ye. Di behweriya me de ye rast heqîqet û gava çareseriyê yekemîn çi dest pê dike pênasa pênasa rast tê kirin yanî Pênase li doza Kurd yanî Tirkiyeke ji der ji wek dibên Tirkiyeya ku bê teror dibê va. Dozeke Kurd heye. Behsa hezar salî elaqetê Kurd-Tirk dikin. Ev sed sala înkara gelê Kurd hatiye kirin û ser wî hemû siyasetên înkar û qirkirinê hene. Ê ji bo vê na yanî em bêjin pênasa doza Kurd êdî ya di dûa çareserî biguherê. Yanî ev zagon Meselen ev zagon bên guhertin ji bona ku êdî siyaseta demokratîk dest pê bibe û ya dî jî wek yanî ew Rêber Apo yanî weka mufawidekî esasî yanî ji bo vê dozê yanî başqeyî vê na di bahweriya min de wê şansê pêvajoyê nebe belkî divê. Îro festîvala bibe yek ji aliyê Federasyona Yekîtiya Elewiyên Almanyayê ve li bajarê Kolonê tê organîzekirin. Doh di pêşwazîkirina vê festîvalê de Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan amade bû. Bakirhan di derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de got, Muzakere kirin nayê wateya ku Kurd, Elewî û jin dev ji daxwazên xwe berdidin. Tuncer Bakirhan teqez kir ku muzakere nayê wateya devberdana ji maf û azadiyan û got, Muzakerekirin ne devberdana ji mafên hemwelatiyên wek hev a Kurd û Elewiyan e. Muzakere tiştekî din e. Muzakere ne li ser wê yekê ye ku Kurd dev ji zimanê xwe yê dayikê berde. Muzakere ne li ser wê yekê ye Elewî dev ji mafên hemwelatiyên wek hev berde. Tenê amûreke diguhere. Lê divê yekîtî, tifaq û têkoşîna me her ku diçe mezin bibe û berdewam bike. Bakirhan bal kişand li ser hevdîtinên dawî yên bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re û got, Heta meha Tîrmêhê bendewariyek ya wan a rêziknameyeke zagonî ya berfireh heye. Divê ev zagon beşdariya kesên ku têkoşîna çekdarî dimeşîne di jiyana siyasî û civakî de dabîn bike. Her wiha destnîşan kir ku divê kesên li surgunê vegerin welat, girtiyên siyasî azad bibin û dozên siyasî bi dawî bibin. Belê Hevseroka KNK'ê Zeynep Murad jî têkildarî Yekîtiya Neteweyî ya Kurd ji Ajansa Welat re nirxandin kir. Zeynep Murad diyar kir ku Yekîtiya Neteweyî ji bo gelê Kurd pêwîstiyek ya sereke ye. Her wiha anî ziman ku qonaxa niha tê jîn ji bo. Rojhilata Navîn bi taybetî ji bo gelê Kurd qonaxeke çarenûssaz e û got, Êdî berjwendiyên siyasî bidin aliyekî û em bi hev re fikireke neteweyî ya li ser esasê berjewendiya hemû gelê Kurd ava bikin û tev bigerin. Wekî şerê cîhanî sêyem di li ser erdnîgariya Rojhilata Navîn dimeşe. Ev bêguman bandora xwe yê rasterast li ser rewşa Kurda dike û dema pêşî ji wê berfirehtir bike. Zî ji dîsa bandora xwe li ser rewşê me yê Kurda çêkiriye. Bi rastî yanî mal me tirsiya heta roja îro berdewam in. Çawa em behsê 100 sal berê dikeyn û dibêjin Kurd bê maf ma, bêpar hêştin, di roja îro de ji metirsiyekê gelek mezin ji vî aliyê de heye. Loma xwendinekê rast ji bo vî rewşê em tê dayne menteqe giştî tê daye ji bo me gelek giring e. Ne tenê ev metirsî Kurd eleqedar diket. Welatin herêmên ku di Rojhilata Navîn û mixabin Kurdistanê li ser beş beş bûye, ew jî di heman metirsiyê rû bi rû dimeyzîne. Ev e bi xwe bi rastî metirsiyên mezin in lê di heman demê de ez dixwazim îşaret bikim gel van metirsiya de, gel vî rewşe û vî qonaxa hestiyar de derfetekî zêrîn ji bo Kurd heye. Derfetekî dîrokî ye bi rastî. Em çawa bikarîn rê hêzên siyasî, xîtaba siyasî bikeyn yek û bi stratejiyekî neteweyî hemberî van guhertinên mezin di menteqê çê dibin, em çawa tev bigerîn? Ev bi rastî girîngiyek e. Derbasdar e. Lê ji bo me Kurda gelek girîng e. Em hemû nakokiyên bideyne aliyekê de ku em bikarîn siyaseteka hevgirtî, stratejiyeka neteweyî em bi rê ve bibeyn ku bikarîn em berjewendiyên Kurda bi gelekê li pêş e û hêzê Kurda di roja îro de hêzê jina heye, hêzê ciwana heye, bi rastî ev e bi xwe hemû hêzin hêzê eskerî şikle û şikil heye eger em hemû van hêza bînîn cem hev bi rastî dikare Kurd bibîte faktorekê gelek girîngkeneke di nav van civînê de geştîne vî encamê de ku bi rastî di qonaxekî jiyanî de ji bo hebûn û nebûna Kurda em derbas dibîn û li vî ser vî esasê de tivî her tiştekê bideyn aliyekê de tenê ji bo berjewendî û ji bo parastina hebûna Kurda û parastina van destkeftiya de heta roja îro de Kurd bi dest xistiye em karekî bikeyn. Loma em bangawaziya xwe dubare dikeyn û dibêjîn pêwîst e hemû aliyên siyasî de li ser vî esasê de nizîkayetî vê mijareyê bibin. Êdî berjewendiyên partîbûn yan hizbî an jî siyasî an jî herçê ewekî de bideyn aliyekî de em bi fikrekî neteweyî li ser esasa berjewendî hebûna me, parastina hebûna me û parastina destkeftiyên. Em bi nava Tirkiyeyê dewam bikin. Krîza di CHP'ê de zêde dibe di demekê de ku Kemal Kiliçdaroglu bi rêya dadgehê weke serokê partiya hate vegerandin jî Ozgur Ozel bi hezaran kesî daketin kolanan. Peyama li Enqereyê zelal bû, ev têkoşîn ne tenê ji bo CHP'ê ye lê ji bo demokrasiyê ye. Kiliçdaroglu li ber avahiya CHP'ê bi endamên partiyê re kombo axivî û got, Ez hesab ji wan bipirsim. Bi zûtirîn demê de jî wê kongreyeke paqij were lidarxistin. Lê belê girseya rastîn a li Enqereyê li Güven Parkê kom bû. Ozgur Ozel yê ji erka xwe hatiye dûrxistin ji hezaran endamên partiyê re axivî. Li şûna ku aloziyê zêde bike Ozel di axaftina xwe de peyama yekîtiyê da. Wî got, Îro roja hêviyê ye ne hêrsê ye. Lê belê hedefa wî sererastkirina partiya desthilatdar bû. Ozgur Ozel îdia kir ku ev pêvajo ne meseleyeke navxwe ya CHP'ê ye. Wî got, Ev mesele, meseleyeke di navbera Erdogan û milet de ye. Di dema axaftinan de elektrîka li qadê hate qutkirin û vê yekê jî bertekên tund bi xwe re anî. Wî di nava çepik û dirûşmeyan de axaftina xwe dewam kir. Ozgur Ozel banga xwe ya ji bo lidarxistina kongreya nû a partiyê careke din li wir dubare kir. Şevên li Rojhilatê Kurdistanê careke din bi dengê tirs û xwînê hate şikandin. Lê di nava vê tarîtiyê de nameyek ji ciwanekê Kurd niha bûye dengê hêvî û berxwedanê derket. Mujtaba Weysî, ciwaneke Kurd li ser destê rejîma Komara Îslamî ya Îranê hate kuştin. Lê berî mirina xwe ji bo şagirtên xwe yên zarok peyameke nivîsandibû, peyama ku niha li ser medya civakî weke daxwaza azadî û rûmeta mirovahiyê tê belavkirin. Peyvên wî. Niha li Rojhilatê Kurdistanê heta cîhanê deng dide ku dibêje, Serî tewandin şerm e, berxwedan bi xwe jiyan e. Bi hêviya ku ez wan di cîhanekî azad û ronahî de bibînim. Ev hevokek ya ciwanê Kurd Mojtaba Waysî ya ji bo şagirtên xwe yên zarok nivîsandiye. Ciwanê ji Rojhilatê Kurdistanê Mojtaba Waysî tevî birayê xwe Maysam di 28ê Gulanê de li ser destê hêzên rejîma Îranê hatin kuştin. Piştî kuştina wan nameyek ku Mojtaba ji bo şagirtên xwe yên zarok nivîsandibû, hate belavkirin û di nav civakê de bandorek mezin çêkir. Di nameya xwe de Mojtaba bi hêstiyarî navên zarokên xwe dibêje û dibêje ku ew beriya wan dike. Mojtaba di peyama xwe de dibêje, Ez ji bo wan jiyaneke bi rûmet, azadî û zanînê dixwazim. Lê beşa ku herî zêde bala kesan kişand, peyvên wî li ser berxwedanê bûn. Ew dibêje. Xemgîniya ji bo rabûnê li dijî zaliman ne çavkaniya bêhêviyê ye, berovajî wê ew bi xwe herîkîna jiyanê û maneya jiyanê ye û di dawiya nameyê xwe de bi peyvên ku niha bûne sembola berxwedanê wiha qedand. Serî tewandin şerm e. Berxwedan bi xwe jiyan e, serhildan bi xwe jiyan e. Nameya Mojtaba Waysî niha li Rojhilatê Kurdistanê wekî bangek ji bo azadî û wekî mîrasek ji ciwanek ku jiyana xwe di riya bawerî û berxwedanê de winda kir tê parvekirin. Li Rojhilata Navîn dîsa alozî zêde dibe. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump di civîneke krîtîk a derbarê Îranê de negihişt encamekê. Gelo agirbest wê were dirêjkirin yan jî herêm dê derbazî şereke nû bibe? Di demeke ku peyamên tund ji Washingtonê yek li dû yekê tên, aliyê Îranê jî gavan paş de naavêje. Tengava Hormuzê, bernameyên nukleerî û bi milyonan dolar hebûnên Îranê. Destê xwe li ser wan were rakirin weke daxwazên sereke ne lê xalên krîzê yên li ser maseyê bi her saetekê re mezintir dibe, ji ber vê yekê li pişt perdê çi diqewime pirsa herî sereke ya ku tê meraqkirin e. Krîza ku bi êrîşên Amerîka-Îsraîl yên li ser Îranê di Sibatê de dest pê kirî, dikare dîsa veguhere pevçûnekî germ. Ji heştê Nîsanê ve di navbera aliyan de agirbestekî nazik heye. Lê belê daxuyaniyên dawî yên Washingtonê nîşan didin ku ev bêdengî dibe ku zêde dewam neke. Doh Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Donald Trump li Qesra Spî bi karmendên xwe re civînek krîtîk li dar xist. Hemû çav li ser encamên vê civînê bûn. Tê çaverêkirin ku agirbest ji bo 60 rojên din were dirêjkirin û danûstandinên nû li ser bernameya nukleeriya Îranê dest pê bikin. Lê belê civîna ku bi qasî du saetan dom kir ti encamek berbiçav neda. Çavkaniyên Qesra Spî ji bo çapemeniya Amerîka dibêjin ku Trump dê tenê peymanek îmze bike ku xetên sor ên wî qebûl dike. Daxwazên herî zelal ên Trump divê Îran di tu şert û mercan de çekên nukleerî pêş nexe û Tengava Hurmuzê wekî dilê bazirganiya petrol ya cîhanê tê hesibandin, divê ji bo trafîka navneteweyî ji nû ve were vekirin. Di vê navberê de rêveberiya Tehranê peyamek tund ji Washingtonê re şand. در چند روز اخیر خبری شد محصول چند هفته. Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê Îsmaîl Bekayî dibêje, Me 47 sal berê ji ferzkirinan re got na. Îran her wiha daxwaza destrakirina li ser 12 milyar dolariya milkên cemidî yên welêt ku wekî şertek ji bo pêşveçûna danûstandinan dike. Lê belê Trump berê bi eşkereyî li dijî vê veguhestina pereyan derketibû. Di demekî de ku dîplomasî dewam dike, peyamên şer ji aliyê din tên. Wezîrê Şer yê Amerîkayê Pete Hegseth li Sîngapûrê diyar kir eger pêwîst bike ew xwedî kapasîteya ji nû ve destpêkirina şer in. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM her wiha ragihand ku hêzên Amerîkî li herêmê di rewşa hişyariya bilind de ne. Niha tevahiya cîhanê li Washington û Tehranê dinêre, ji ber ku gavek ne tenê çarenûsa Rojhilata Navîn lê di heman demê de bazarên enerjiya cîhanî û ewlehiya cîhanê jî dikare biguherîne. Belê bînerên hêja em ji wir êdî vê carê bi Libnanê dewam bikin. Tevî agirbestê jî êrişên Îsraîlê bi taybetî li başûrê Libnanê her dewam dike. Di êrişên dawê yên li ser başûrê welê de 11 kes hatin kuştin. Her wiha Hizbulahê jî li şeş cihan bersivan da êrişan. Hin xalên leşkerî û wesayîtên leşkerî yên Îsraîlê kirin armanc. Li gel vê yekê îro di navbera şandeya Îsraîl û Libnanê de Li Amerîkayê hevdîtina tora çaremîn pêk hat. Ev dîmenên dawî yên ji rewşa li başûrê Lubnanê ye. Artêşa Îsraîlê tevî agirbesta 45 rojan ku di 17 Nîsanê de ketibû meriyetê, li dijî Lubnanê êrîşên xwe dewam dike. Derbarê êrîşê de Wezareta Tenduristiya Lubnanê daxuyaniyek da. Wezaretê got, Di êrîşa hewayî ya Îsraîlê de li bajarokê Marûb a girêdayî Sûrê, xebatkarekî tenduristiyê jî di nav de çar kes mirin û pênc kes jî birîndar bûn. Hat gotin li bajarokê Abbasiyê jî êrîşa hewayî pêk hatiye, di encamê de çar kes mirine û di do jî birîndar bûne. Her wiha Ajansa Fermî ya Lubnanê ragihand ku balafirên şerên Îsraîlê bajarokên Katranê û Serîre ya li herêma Cizîn a başûrê welêt êrîşa hewayî pêk anîne. Bajarokê Dibbîn a girêdayî Nebatiyê jî du caran hatin armanckirin, li bajarokê Ensarê jî êrîşa dronan pêk hat. Topavêjên Îsraîlê bajarokên Firon û Gandûriye yê girêdayî Bin Cubeyl bombe kirin, balafirên şer jî bajarokê Bilat ê bajarê Mercayûn çar êrîşên hewayî pêk anî. Heman rengî derdora bajarokê Zerariyê ya girêdayî bajarê Sayda jî bi moşekan hatin armanckirin. Hizbullah jî li bajarokên ku di bin kontrola Îsraîlê de ye êrîş pêk anî. Hizbullah ragihand ku li şeş bajarokan leşkerên Îsraîlê û wesayîtên leşkerî bi moşek, teqemenî û dronên kamîkaze hatin armanckirin. Her wiha di daxuyanê de hat gotin, hejmarek zêde tanka Merkava, wesayîtên leşkerî, qubeya hesiniya li Rasnakurayê bi dronan hatin armanckirin. Li aliyê din artêşa Îsraîlê vê sibê daxuyaniyek da, bang li şêniyên başûrê Lubnanê kir ku herêmê vala bikin. Berdevkê artêşa Îsraîlê Avikey Adrê got ku divê kesên li herêmên Cedîdet Ensar, Ez-Zerariyê, Mazrat Kefsereriyet Er-Rûs û Maşkara dijîn demildest malên xwe vala bikin. Li gel van aloziyan di navbera Îsraîl û Libnanê de hevdîtina çaran li Amarîkayê pêk tê. Li avahiya Pentagonê bi tevlîbûna şandeyên leşkerî hevdîtin zêdetirî neh saet dom kir. Li gorî agahiyan şandeya Îsraîlê nexşeyeke ku tê de Hizbullah hene pêşkêş kir, dronên ku Hizbullah bi kar tîne anîn rojevê. Hat gotin, Îsraîl daxwaz kiriye ku di aliyê ewlehiyê de aramî pêk were, Aliyê Libnanê jî gotiye ew yek ne bi leşkerî divê bi biryarekî siyasî pêk were. Xelkê Swêdayê îro careke din daketin xwepêşandanan û daxwaza mafê rewşa eşkerekirina kesên ku ne diyar in kirin. Beşdaran diyar kirin ku mafê vegerê mafekî sereke ye, her wiha daxwaza avakirina dewleteke li ser bingeha edalet û serweriya hiqûqê kirin. Xwepêşandêran daxwaz kirin ku sektora perwerdehiyê ji nakokiyên siyasî re were dûrxistin û bikaranîna wê wekî amorekê ji bo zextê red kirin. Herî dawiyê jî banga çareseriyeke lezgîn kirin ku xwendekar ezmûnên xwe li deverên xwe pêk bînin. Belê em bi cîhana werzîşê dewam bikin. Niha çavê hemû alîgirên futbolê yên ku ji futbolê hez dikin li Budapeşteyê ne. Di fînala UEFA Şampiyon Lîgê de Paris Saint Germain û Arsenal ji bo kopaya herî mezin a Ewropayê li beramberî hev niha li qadê dileyzin. Yek dixwaze serkeftina xwe dubare bike, yê din jî li pey. Xewna ku yekemîn car kopayê bigire ye. Di UEFA Şampiyonlar Lîgê de îro şampiyon tê diyarkirin. Li bajarê Budapeşta yê Hungaryayê di Puskas Arenayê de Paris Saint-Germain ya Fransê û Arsenal ya Îngilîz li beramberî hev dileyîzin. Maça ku ji aliyê hakimê Alman Daniel Sabitra tê birêvebirin niha tê leyîstin û bala milyonan temaşevanan kişandiye ser xwe. Paris Saint-Germain ku sala borî yekemîn car kupeyê bi dest xistibû, niha dixwaze vê serkeftina xwe îsal jî dubare bike. Tîma Fransî jî di rêya fînalê ya Monaco, Chelsea, Liverpool û Bayern Munîhê ji hev xistibûn. Ji aliyê din ve Arsenal di dîroka xwe de dixwaze cara yekemîn Kupeya Şampiyonlar Lîgê rake. Tîma Mikael Arteta vê sezonê di turnuveyê de heta niha tu maç winda nekiriye û bi performansa xwe ya bihêz gihiştiye fînalê. Niha hemû çav li Budapeştê ne ku Arsenal yek sifir li pêşberî Paris Saint-Germain li pêş e. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we her şad û bextewar bin.